ji bo rawestanê li ser vê babetê babeta alîkariyên leşgiriyên Rûsî bû Rojavayê Kurdistanê em gengeşebikine li gel mîvanê xwe ji Amsterdam ji Amsterdam Birêz Salih Cafer şîrovkarê siyasî û nivîskar li gel min e. Birêz Salih, tu bixîratî vê bultenê hîro em dibînin ku Rûsya careke dinê rûpeleke bi Kurdên Rojavayê Kurdistanê re vedike bi şêweyekî leşgerî û çek û leşgeran jî dişîne. Di texmîneta de ev nîşana çi ye bi taybetî piştî şer û aloziya Qamişlo? Bislav bo tev temaşevanên te, bi rastî heta ku ev agahdarîyê rast bûn, heta ku ev tiştê bi cî were, ev ya hîn ne zelale û ev ne jî ne cara yekê ye ku gelek kes soz didin em ê alîkariya Kurda bikin û em ê şêweyekî leşgerî bîtir piştgiriya wan bikin, lê li erdê tiştekî we zêde berçav hîn nehatî diyarkirine. Lê ev helwesta Rûsî heger bi rastî bi cî jî were ev ya tê wê yekê ku Rûsya naxwazin Kurda tenê bi dest hêzên Rojava de berdin, yan tenê ewana hevkarê Amerîka bin, yan hêzên dîtir ew jî dixwazin bineqûyekirin ku em jî piştgiriya Kurda dikin, ku em jî dixwazin roleke di herêmê de bilîzin wekû rola gelemperî dilîzin di Sûriye de jî dixwazin wê rolê bilîzin li aliyê Kurdî jî ji bo Kurdan bikin dostê xwe û bibêjin em jî rola me jî di rojhilata navîn de ne terê girêdayî bi beşek miletekî de lê em dixwazin alîkariya hemû beşa bikin. Bel. Birêz Salih, di hefteya borî de hinek nakokî di navbera hêzên Sûriya Demokratîk û hêzên Amerîkî de derketî bû li ser operasyona Minbij û Cerablûsê. Di texmînata de piştî hefteyekê hîro Rûsya amadekariyên xwe yên leşgirî bo Rojava dike. Ev bersiveke ji Amerîka re ku Rûsya şûne Amerîka li Rojavayê Kurdistanê bigire? Rûsya tanha tiştekî berçav tune ye ku wê têkeve nakokî bi Amerîka re û vê alî bide ji bo ew ya bibe hêza sereke yan ew ya hêzên wê dorê ku bixwazin Daş wê herêmê derxin wî cî bigire ne li wî warî de ye lê Rûsya heyana tana bi xuyakirin aşke alîkariya xwe tenê ji bo rejîmê dayê xuyakirine û kiriye jî û heyana jî dike lê heger ev bibe sedemek ji bo wek migotî jî ku bixwaze dakeve meydanê û bixwaze alîkariya Kurda bike di wî alî de ez bêjim belkî bi derengî hat ji ber Amerîka gelek amadekarî kirine û Amerîka li vê derê hêzên xwe leşgerî û tîmên taybet jî bi cî kirine ez bêjim belkî ev ya bîtir propagandek bê ne tiştekî dîtir ji ber pir dereng hatiye yanî ev bêjim belkî wê ne zêdetirî propaganda bê. Belê. Birêz Salih, bi aliyekî siyasî ve jî medya ku Rûsya nivîzgeha rêveberiya xweserî jî li Moskowa vekiriye ev têwateya ku piştgiriyeke siyasî jî ji peyê de re heye û hîr jî em dibînin bi şêweyekî leşgerî jî piştgiriya peyê de dike. Rûsya dixwaze ku peyê de li ser têla rejîmê û mihwarê Îranê bimîne. Rûsya dixwaze hemû kesên ku îro ew dibêjin li dijî terorîstên li dijî va hêzên tundrewan bike alîgirê xwe tevî ku car carna ev nameyên siyasî hatine dayîne jî Rûsya tedî pişt pir piştgiriya Kurdan kir ji bo Cenevî amade bin û ev şêweyê ku nûnertiya kantonan yan tiştekî dîl cemxa vedike ne bi rastî têra wê piştgiriya siyasî nake bûye rengekî li gor giraniya rewişa kurdî li Rojava. Heger Rûsya dirist bê bi rastî bixwaze alîkariya Kurdan jî bike gereng helwestê xwe siyasî bide nîşankirin helwesta xwe fermî ji doza Kurdî bide nîşandan ne tenê ji bo wek dibêjin rê nede Rojava tenê ji bo ew jî bike bara xwe tê xevê mesela Kurda bike dirstê xwe heta niha ew nîşanên siyasî bi wê rengî ferew bi wê rengî zelal nehatine diyarkirin heger waba gerek Rûsya aşkere helwesta xwe siyasî bida diyarkirin ku mafê Kurd li Sûriye ye Kurd gelek e li Sûriye piştgiriya wan di yekitiya navnetewî de bike evana şêweyên siyasî ne lê ev tiştên biçûk li vir û li vir ji bo Kurdan bi alî xwe de bînî ez bêjim têra helwesteke wek dewletek mezin bi rastî piştgiriya gelek herêmê dikin nake bariye. Ji Amsterdam ji Holanda nivîskar û şîrovkarê siyasî Salih Cafer gelek spas bo dema beşdariya te.